لباجار İzmirê ku li herêma Egeyê ya Tirkiyeyê ji milyonek zêdetir Kurd dijîn. Piraniya Kurdên Bakur ku ji salên 1970yan û virva berê xwedanê İzmirê li navçeyên wek Konak, Buca, Bayraklı, Karabağlar û taxên wek Kadife Kale û Çimentepeyê niştecî hin. Kurdên li İzmirê ji bo xebatên serçand, ziman, siyaset û rewşenbîriyê bi dehan komele, sazî, wexf û rêxistin avakirine. Em li semta Kemeraltiyê berê xwe didin tekane weşanxaneya Kurdî ya li İzmîr û herêma Egeyê. Ev der weşanxaneya Nayê ye ku ji sala 2012 û virva pirtûkên bi Kurdî çap dike û ji bo xwendekar û xwînerên Kurd dibe navendeke kulturî û rewşenbîrî. Weşanxaneya Nayê heta nadist û sî kitêb çapkirine ku piraniya wan bi Kurdî ne. Her wa weşanxane amadeyî dike ku di demekî nêzda kovereke nû ya felsefeyê bi navê kovara filozofya bi peryodik biweşîne. Ji bilî weşangeriyê vê derê navenda çandeke cur bi cur xebatên çandî û hunerî li vê derê tên kirin. Bi taybetî xwendevanên li İzmîrê û gelek Kurdê li İzmîrê tên vê derê beşdarê van çalakiya dibin. Atölyên ziman, atölyên edebiyata Kurdî, her wiha panel û civînên ser edebiyata Kurdî, her wiha magazên nivîskara em dikin tên vê derê panela çê dikin. Wek metropolên din ên Tirkiyê, li İzmîrê jî sîstema perwerdeyî û serdestiya zimanê Tirkî ji bo zarok û nifşên nû yên Kurd dibe sedema asîmîlebûn û dûrbûna ji ziman çand û hebûna xwe. Her çiqas piraniya malbatên Kurd li nav mal û li nav bazarê hewl bidin bi Kurdî biaxivin jî. Bêstatuya zimanê Kurdî û nebûna perwerdeya bi Kurdî dibe sedema qutbûna têkiliyên nifşên berê û nifşên nû. Ömer Sönmez, Rudaw, İzmir.